Encûmena Xwecihî ya navçeya Raco ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê belavokek derbarê demsala zeytûnan li navçeyê derxistiye. Tê de 15 xal hatine destnîşankirin. Kopiyek gihiştiye arkê tê de wiha hatiye. Ji bo parastina demsalê û birêveçûna çinîna zeytûnan çend xal hatine diyarkirin. Nabe bi çi şêweyê be xwediyên dukanan û bazirganan beriya 15 meha 11 zeytûnan bikirin û her yek pê pabend nebe dê were sizadan. Bi tenê du guvaşgah yan bêtir ji 10 meha dehan wê werin bikaranîn da ku zeytûnên qonaxa yekem bihêrin û guvaşgehên din dê di 20 meha dehan werin bikaranîn. Û divê pejirandin ji encûmenê yan berpirsên Tirkiyê yê destnîşankirî bibin da ku dest bi kar bikin. Bazirganên zeyt û zeytûnan divê berê xwe bidin encûmenê da ku xwe tomar bikin û hemahengiyek navbera encûmenê, polîsên leşkerî û sivîlan de hebe da ku demsal bi guncaw birêve biçe. Encûmena Xwecihî banga aliyên berpirs dike da ku kar ji bo derxistina berhemên demsalê ji bo derveyê Efrînê were kirin. Her wiha anîna kelûpelên demsalê ji derveyê Efrînê. Bazirganên tomarkirî li cem encûmenê divê plêt ji encûmenê dema derxistina berhemê ji bo Tirkiyê bibirin. Ew jî piştî standina pejirandinê ji aliyê berpirsan ve. Dabînkirina nobedariyê wek çavdêr bi alîkariya polîsên leşkerî û sivîl û encûmenê li ser karê guvaşgehan û encûmen wê bi gerên teknîkî ji bo serpireştiya berhemê rabe. Encûmena Xwecihî ew aliyê serpireştiyar e ser çinîna berhemê û karê guvaşgehan û ji mafê wê ye bi her tedbîrekê rabe. Encûmen bang li grûpên çekdar dike ku bi biryaran pabend bin û berhemên navçeyê wê li navçeyê werin hêrandin û eger pêwîst bû wê ji bo derveyê navçeyê yan Tirkiyê werin veguhastin. Derbarê kesên ji bo rewşên awarte ne amade ne, mekanîzmek ji encûmenê de derketiye ji bo çinîna darên wan ew ji diriya belgeyên fermî ne.